everyone from Washington DC Voice of America Studios. Today Silav û rêz ji stûdyoyên Dengê Amerîka li Washington DC. Îro Hişyar Ozsoy bi me re ye. Birêz Ozsoy parlamenterê Amedê yê Partiya Demokratîk ya Gelan, HDP, û alîkarê hevserokê HDP yê peywendiyên derve ye. HDP bi 56 parlamenteran partiya sêyê ya herî mezin ya li parlamentoya Tirkiyeyê ye. Birêz Ozsoy hûn bi xêr hatin. Ez ji bo wê derfetê spas dikim. Mr. Ozsoy, I would like to start with our conversation with like recently development in Turkey and like which Birêz Ozsoy ez dixwazim bi geşedaneke dawî ya li Tirkiyeyê dest pê bikim ku ji bo partiya we wek rewşeke pir girîng hat şîrovekirin. Doza dijî partiya we ji adara 2021an ve bi îdaya têkiliyên we yên Partiya Karkerên Kurdistanê, PKK, ya derqanûnî didome. Di pêncê rêbendanê de Dadgeha Qanûna Bingehîn dest danî ser hesabên HDP û cemidand ku piştgiriya xezîneyê ya ku partiyên siyasî yên li parlamentoyê mafdar in ku werbigirin. Di dehê rêbendanê de jî serdozger nêrîn û gotarên xwe yên herî dawî yên li ser girtina partiya we pêşkêşê Dadgeha Qanûna Bingehîn kir û careke din girtina HDP'ê daxwaz kir. Birêz Ozsoy, niha wê çi bibe? Gelo wê partiya we HDP were girtin? Pêşbîniya we çi ye? I mean, yeah, this is a very burning question. The HDP may be shut down. Bi rastî ev pirseke pir girîng e. Dibe ku HDP ji aliyê Dadgeha Qanûna Bingehîn ve bihêt girtin. Mixabin li ser Dadgeha Qanûna Bingehîn zexteke zêde ya hikûmetê heye û piraniya endamên vê dadgehê beriya niha ji aliyê hikûmetê ve hatine destnîşankirin. Bi rastî li Tirkiyeyê dadveriyeke me ya pir ecêb heye. Ji ber vê yekê her çend biryar bi fermî ji aliyê Dadgeha Bingehîn ve jî bihêt dayîn, herî dawiyê de ew biryarek siyasî ya hikûmetê ye. Lê em dizanin ku heke hikûmet girtina HDP'ê naxwaze, Dadgeha Bingehîn ne xwedê wê viyanê ye ku biryareke din bigire. If the court rule out your shutting down or your dissolving. Heke dadgeh biryara girtina HDP'ê bide, wê çi bibe? Bi we bi xwe wek parlamenter û endamên partiyê ku li Tirkiyeyê di nava HDP'ê de siyasetê dikin çi be? Û gelo plana we çi ye? I mean, the closure case includes Di doza girtinê de sê pêwanên taybet hene. Yek bêguman girtina partiyê ye. Ya duyê destdayîna mal û milkên wê ye. Bi her awayî em ne partiyeke dewlemend in, lê dixwazin dest deynin ser hebûnên me û ya sêyî jî qedexekirina siyasî ya li ser 451 siyasetvanan e ku ji bilî du sê kesan hemû endamên parlamentoyê jî di nav de ne. Hevdem ez bi xwe jî di nav lîsteya wan kesan de me ku dê bihên qedexekirin. Ew yek beriya hilbijartinên herî girîng yên dîrokî yên Tirkiyê ji holê rakirina partiyê û rêveberiya vê armanc dike. In Turkey. Yeah, the move just came ahead of Ev gavana beriya hilbijartinan hatin û gelek şîrovekar balê dikişînin ser demê û ew dibêjin di dijî qezenckirina Serok Erdogan de hêza HDP'ê ew ê bibe yek ji kêşeyên herî girîng. Ji ber vê yekê jî gelo li gor wê çima niha yan hûn li ser demê gelo çi difikirin? So, I mean, let me give you a little bit context also. Belê ka ez bo temaşevanên we jî çarçoveyekê pêşkêş bikim. Sîstema me ya serokatî heye û du hevpeymaniyên serekî hene. Li aliyekê hevpeymaniya bi navê Cumhur heye ku Serok Erdogan û hevalbendê wî dimeşînin, ji alî din ve jî hevpeymaniya Millet ya Gel heye ku ji aliyê opozisyona serekî Partiya Gel ya Komarî û hinek hêzên din yên pir neteweperest û îslamî pêk tên ku wek Maseya Şeşan têt binavkirin. Ji bilî wan HDP heye ku mîna siyaseta qada sêyê ye û em hewl didin ku gelek hêzên pêşverû yên demokratîk bînin cem hev, hem li hember desthilatdariyê û hem jî li hember opozisyonê. Ji ber ku em gelek rexnedarên her du aliyan in. Ew çarçoweya gelemperî ye ku em tê de ne. Û zelal e ku Serok Erdogan dizane ku HDP di hilbijartinên serokatiyê û parlamentoyê de xwedî roleke pir girîng e. Di hilbijartinên herêmî yên 2019 de dema ku me piştgirî da opozîsyonê û me derfet da ku opozîsyon li gelek bajarê mezin wek Îstanbul, Enqerê Erdogan tune bike, me ew rol girt ser milê xwe û me ew rol bi cih anî. Û tirsa Serok Erdogan ev e ku HDP dîsa dê bibe alîgirê opozîsyona berfireh. Di wê rewşê de hema hema ne pêkan e ku tu kes bi ser bikeve. Ji ber wê yekê ew dê giwaştina li ser HDP'ê hêşta zêdetir bikin. Ku ji xwe ji sala 2015 êre ve em di bin giwaştineka pir mezin de ne. Hevserokên me û parlamenterên me girtî ne. Her wiha bi sedan şaredarên me di girtîgeha de ne. Bi hezaran kesên wekî rêveberên HDP'ê dixebitin ji xwe di girtîgehê de bûn. Wekî ku ew hemû têrê nake, beriya hilbijartinan Serok Erdogan dixwaze HDP'ê bi tevahî bigire. Ji ber ku bi wan girtin û desteserkirin û her cure zext û zordarî HDP neda sekinandin ku ew bibe partiya serekî ya guhertina lîstikê. Tenê belkî sê çar meh ji hilbijartinan re mane ku bi gelemperî dê meha Xezîranê de bihên kirin. Lê xuya dike ku meha Gulanê serê Gulanê dê hilbijartin bihên kirin. Bi rastî dema me zêde nîne. Serok û hevalbendên vî ji ber ku nikarin bi awayekî demokratîk bi me re hevrêkiyê bikin, pêşî dixwazin dadweriyê bi kar bînin ku me qedexe bikin û piştre jî biçin hilbijartinê. Gelo ew dê wan xilas bike? Ew pirsek din ya bi tevahî cuda ye. But like after like the latest arguments, final arguments of the prosecutor. Lê piştî gotarên dawî yên dozger di nav de rêxistinên mafên mirovan yên navneteweyî û baro jî gelek fîkar hatin diyarkirin ku ger dadgeh biryara girtina HDP'ê bide wê mafê dengdana bi milyonan were sînordarkirin û binpêkirin, bi taybet jî yên Kurdan. Gelo hûn çi difikirin? Biryareke bi vî rengî wê çawa mafê dengderên Kurd sînordar bike? Û her wiha weke HDP partiyeke ku hûn sozan didin Kurdan bo çareseriya vê pirsgirêkê çi plana we heye? Yeah, I mean, I think it would be good all for. Belê, di vî warî de dê baş be ku medya li daxuyaniya dawî ya 10 rêxistinên mafê mirovan jî binêre. Di nav wan de Human Rights Watch, Gotara 19, Projeya Piştgiriya Dadweriyê, Komeleya Mafê Mirovan û gelekê din jî hene. Wan li ser doza HDP'ê nêrîna aliyê sêyê pêşkêş kir. Ew ne fermî ye. Ji ber ku li Tirkiyeyê ew yek tune ye. Lê dê baş be ku mirov tê bigehe ku ew çi dê bêjin. Helbet Kurd li Tirkiyeyê xwedî şêniyeka pir mezin ya pir girîng in û li gor rewşa min rave kirî wek sîstema serokatiyê û avakirina tifaqên siyasî bihêt nirxandin. Kurd û HDP xwedî helwesteke pir serekî û girîng in. Û ji ber wê yekê jî hikûmet niha hewl dide ku wê şêwaza nûnertiya siyasî sinûrdar bike yan jî herî kêm zextê li ser Kurdan bike ku helwesta xwe ya siyasî biguherînin. Ji ber wê yekê jî dadweriyê mîna amûrekê bi kar tîne ku bi awayekê HDP bê bandor bikin. Like on January 6th. Di şeşê rêbendanê de hevseroka we Pervîn Buldan ragihand ku HDP ew ê bi berbijarê xwe beşdarî hilbijartinan be. Lê piştre di nehê rêbendanê de HDP got ku ew ji bo gotûbêjkirina ser berbijarekê hevbeş ya seroktiyê re jî vekiriye. Birêz Özsoy wateya van daxuyaniyana çi ye? Di vî warî de wek HDP helwesta we ya niha çi ye? Û ger hûn bi berbijarê xwe beşdarî hilbijartinan bin, berbijarên we yên pêkan wê kî bibin? Ji kerema xwe re hûn dikarin navekî ji me re bêjin? No, I won't do that. But let me give you the answer. In. Na, ez vê nabêjim. Lê ka ez bersiva ve bidim. Di Îlûna 2021 de me bi belgeyeka bi 11 xalan diyar kir. Û wê demê jî me got ku em bo gotûbêjkirina berbijarekê hevbeş pir vekirî ne ku di gera yekê ya hilbijartinên serokatiyê de ser bikeve. Me bi eşkereyî li ber raya giştî bang li opozîsyonê kir. Me xwest ku opozîsyon banga me li ber çawan bigire û di derbarê vê pêşniyarên eşkere de mixabin heta niha ji maseya şeşan me tiştek nedîtiye. Ser berbijarekî pêkan danûstandinên vekirî bila hebe û ji bo serdema veguhastinê bila bernameyeka siyasî hebe. HDP zêdetirî 6 milyon hilbijêran temsîl dike. Belkî niha. gehiştiye 7-8 milyon hilbijêran. Û mixabin hevalbendiya milet ya gel ku di mijara pirsgirêka Kurd de ez dibêjim bi heman rengî neteweperest e, herçend hinek endamên milet di pirsgirêka Kurd de nêzîkatiyek demokratîktir nîşan bide jî. Lê wek wêneyeke şeşan bi tevahî dema ku tê ser pirsên bingehîn yên mîna pirsgirêka Kurd yan jî pirsgirêka Qibrisê, siyaseta derve em di navbera her du aliyan de bi rastî ferqekê mezin nabînin. Loma HDP jî biryar da ku bi berbijarê xwe beşdarî hilbijartinên serokatiyê bibe. Ji ber ku di şerê dijî hikûmetê gelek nerazîbûnên me hene. Lê em ji rewşa opozisyona berfireh jî nerazî ne. Ji ber ku mixabin heta niha wan nekariye alternatîfek vekirî ya bikêr pêş bixin ku hevdem daxwazên gelê me ku em wek HDP temsîl dikin jî di nav de be. Ji ber wê yekê jî em dê niha berbijarê xwe nîşan bidin. Lê gelo kîjan nav hene? Honestly, there is now a pool of names. Bi rastî lîsteya navên pêkan heye. Yek ji hevserokên me Birêz Demirtaş û Gultan Kişanak, şaredara berê ya Amedê û hinek navên din jî hene. Lê bi rastî heya niha zelalî tune ku vê kê bibe berbijar. Di hişê min de kesek heye ku ew hizra mîna kesane ye. Lê divê em çend hefteyan hinekî din jî bisekinin û paşî em dê dest bi kampanyaya xwe bikin. Belê, ez texmîn dikim ku em ê bibihîstin ka hûn ê kî wek berbijarê xwe diyar bikin. As I said, let me repeat. Ez dubare bikim, ew salek û nîv e em li bendê ne ku hevpeymaniya milet ya gel, hevpeymaniya opozisyonê bi rastî pêşniyarên me li ber çawan bigire û bo namzedeke hevbeş bi rengekî danûstandina bike. Lê em gihiştine wê baweriyê ji ber ku em wek partiya siyasî li Tirkiyê bi piranî têne tawanbarkirin û dibe ku em bên girtin. Ji ber wê yekê opozisyon jî di nav sinûrên ku hikûmet destûr dide tev digere. Mixabin rewş wisa ye. Ji ber wê yekê heke ew nexwazin bi me re biaxivin, wê demê bêguman helbet mafê me heye ku em namzetê xwe nîşan bidin. Actually another topic but also related. Û bi rastî mijareke din lê hevdem têkildar e. Gelek raport û daxuyaniyên karbidestên Tirk hene ku hevalbenda NATO'yê Tirkiye dixwaze bi navbenkariya Rûsyayê têkiliyên xwe yên bi Sûriyê re normal bike. Ji xwe civîn hene û tê çaverêkirin ku di demek pêş ya nêz de wezîrên derve yên her du welatan bicivin. Ji aliyên din ve li bendê ye ku Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlüt Çavuşoglu di van rojan de serdana vir, Washington DC, bike. Bi rastî nêrîna wê ya ser vê mijarê çi ye? Li gor wê gelo Çavuşoglu çima tê Washington DC? There has been some process of Hikûmeta Tirkiyê pêvajoyeke normalkirinê rêve dibe û di vê çarçoveyê de hewl dide ku peywendiyên xwe bi Misir, Îsraîl, Îmarat û Siûdiyan re û niha jî bi Sûriyê re normal bike. Û em hêvî dikin ku bi Kurdên li hundir re û derve re jî hizra normalkirinê bikin. Lê dibe ku em dê hinekê bêtir li benda wê yekê bisekinin. Lê ez dikarim bêjim ku ew normalkirina peywendiyên bi Sûriyê, Di nav NATO'yê de bûye sedema gelek fikaran ji ber ku li Washingtonê, li Londonê, li gelek paytextên Ewropayê ji ber ku bi gelemperî piştewanê Tirkiyê ne, niha jî hevla Tirkiyê ya bo normalkirina peywendiyên bi Esad re nerazî ne. Bi rastî hikûmeta Amerîkî jî bi eşkere ragihand ku ew ne alîgirê normalkirina peywendiyên bi Esad re ne. Ji ber wê yekê ez bawer dikim ku Mevlut Çavuşoglu tê Washington DC helbet ji bo ku peyaman ragehîne. Ez bawer nakim ku bo nêzîkbûneke navbera Tirkiye û Sûriyê ya bi navbenkariya Rûsyayê hewl dide ku piştgiriya Washingtonê werbigire. Ew dê erêkirinekê nestîne lê dibe ku ew hinekî cureyek bêdengiyê werbigire. Li gor min ev du wê ye. Ez bawer nakim ku Tirkiye di vê demê de vê bi Esad re bikaribe peyvendiya normal bike. Lê ew dixwazin têgehiştinekê biafirînin ku mîna ku tişt vê biguherin û dixwazin beriya hilbijartinan egera vegerandina hin penaberên Sûrî ava bikin. Mebesta min ew e ku li Tirkiyê bi rastî ne demek e ku di siyaseta derve de ti guhertineke radîkal bihê kirin. Erdogan pir dilgeş e ku. bi Esed re peymanekê çêbike û bi Esed re hevdîtinekê bike. Binêrin ku niha Esed bi rastî Serok Erdogan red dike. Ji ber ku naxwaze berî hilbijartinan paye bide wî. Ji ber wê yekî jî ew dîmenek pir tevlihev e. Lê em dibînin ku du pêwanên vê normalkirinê hene. Ji aliyekê ve pirsgirêka penaberan, Erdogan dixwaze têgihiştinekê çêbike. Mîna ku tişt vê pîçekê biguhere. Ji ber ku di hilbijartinan de ew xemeke mezin e. Ya duyê jî helbet dibe ku Serok Erdogan bixwaze bi Esad re peymanekê çêbike û peymaneka bi wî rengî dikare derfetekê din bide vî ku ew êrîşê Kurdan bike. Dibe ku ew bi hev re hêzên xwe bikin yek û hewl bidin ku destkeftinên Kurdan li Sûriyê têk bibin. Okay, actually we do have a lot of topics and questions. Belê, bi rastî gelek mijar û pirs hene ku em dixwazin ji we bipirsin. Lê dema me sînordar e û em dizanin ku dema we jî pir hindik e. Parlamenterê HDP'ê Birêz Hîşyar Özsoy, gelek spas. Gelek spas.